Di roja 22 01 1946 an de. Şeş partî û rêxistinên Kurd bi beşdariya endam û rêveberên partiyên siyasî, saziyên sivîl, nivîskar û rewşenbîran 77emîn salvegera Komara Kurdistana li Mahabadê pîroz kirin. Di daxuyaniya hevpar de bal hat kişandin ku rêya destkeftî û serkeftinên Kurda di yekrêziya wan û yekîtiya wan de derbas dibe û divê ew şîretên Pêşewa Qazî Mihemed ku mîras hiştiye her Kurdekî ji bo xwe bike hişyarî. Niha ewî mesajek heye yanî Kurd dikare xwe xwe îdare bike. Ev mesajek e. Mesajê din jî mesela em Mela Mustafa Barzanî jî bîr bînin. Yanî ew ji Kurdê Başûr bû tev pêşmergeyên xwe çû piştgiriya bê şert çû piştgiriya Mahabadê kir. Ev jî cihê rêzê ye rastî jî. Yanî mesaj çi ye? Mesaj yekîtî. Yekîtî jî çawa çêdibe? Hevdu rêzgirtina hevdu dibe. Tu zanî ev nav Kurda heye ez dibêm hîna xurt nîne. Yanî Kurdistana Başûr Partiya Demokrata Kurdistan û Yekîtî de stratejîk ew ê çêkirin. Ne wisa not yekîya de û federasyon ava bû. Ev bû yanî mesele yekîtî bû. Siyasetmedarên Kurd balê kişandin ku hem helwesta siyaseta navneteweyî û hem jî nebûyîna tifaqa Kurdan gelek caran bûye sedem ku Kurd nekarîne ji derfetên peydabûyî sûda xwe werbigirin. Lê divê êdî Kurd ji tecrûbeyên xwe dersên pêwîst derbixin. Ya girîng ewila ewil divê li her perçeyê Kurdistanê tifaq, hevkarî, danûstendin û yekgirtina miletê Kurd û gelê Kurdistanê hebe û em bikaribin li dinyê dijminên xwe kêm, dostê xwe zêde bikin û em konjekturên heyî jî karibin fêdê jê bistînin. Beşdarên bîranînê balê kişandin ku Komara Kurdistana li Mahabatê bi xwe re nirxên neteweya Kurd destnîşan kiriye û ji bo paşeroja Kurd û Kurdistanê jî jêderên komarê çavkaniya serekî ye ku rê û rêbazên berjewendiyên gel û welatê Kurd bê diyarkirin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.